Bi rêya Skypeê parêzera Rêber Abdullah Ocalan Newroz Uysal beşdarî bultena me dibe. Birêz Newroz dema te baş be. Em ji girankirina tecrîdê dest pê bikin û hevdîtina malbatê. Gelo sedem çi ye tecrîd ewqasî hatiye girankirin û ji xwe hefteyê du cara jî hûn wek Buroya Hiqûqê ya Sedsalê û malbata Rêber Abdullah Ocalan serî li ser Dozgeriya Komarê ya Bursa û Mudîriyeta Girtîgeha Îmraliyê didin lê tu hevdîtin pêk nehatine. Gelo ev serdanên we çi em bêjin çi bersivê didin we? Dem baş merheba. Gelek cara bi rêya televizyona we bi rêyên cudatir min raya giştî me parvek hatiye kirin ku hevdîtinên malbatê sê meha cara sedema cezayê dîsîplînê hevdîtinên parêzeran jî şeş meha carek sedema biryara qedexekirina parêzera tê astengkirin. Lê belê ev astengî her heftê hem ji bo parêzer hem ji bo malbat hevalên me yên bîroyê de serî lê didin. Lê belê bersiva va serîlêdane nayê dayîn. Piştî ku bê bersiv tê hiştin rêyekî weke bêjim sûcbar bikin dîsa serî lê Dadgeha Înfaza Bursayê didin. Wê gavê pê dihesin ku cezayê dîsîplînê yan biryara qedexekirina parêzera heye. Yani bi asta hiqûqî de bi ya herî asta herî jor dij hiqûqî, dij mirovayî ev e. Ne hevdîtin tune ve ye sih me e. Aga Belê birêz Newroz ger tu dengê min dikî gelo cezayên disiplînî di milê zagonî de dibe ku li ser hev ew qasî em bêjin cezayên disiplînî lê bên birîn? Biborînin ne teklîf bi birêz Newroz Uysal parêzera Rêber Abdullah Ocalan hatiye birîn careke din em ê hewl bidin têkiliyan pê re bikin. Ji xwe Rêber Abdullah Ocalan ji ev 25 sal in di girtîgeha Îmraliyê de tê ragirtin li ser wî jî tecrîdeke giran tê ferzkirin. Ji xwe ji 25 Adara 2021 an ve jî tu agahî jê nayê girtin ji xwe di 25 Adara sala 2021 an Bi coşa Newrozê, bi rihê Newroza sala 2021 an dikarîbû mafê telefonê bikar bîne û bi birayê xwe re biştaxile lê piştî çend deqeyan bi zanebûn telefon hatibû qutkirin û ji wê demê heta niha ve tu agahî ji Îmraliyê nayê girtin. Ez bawer im careke din parêzer Newroz Uysal bi me re amade ye. Birêz Newroz ger tu dengê min dikî Heta çi astê dewleta Tirk kare bi heceta cezayên disiplînî hevdîtina bi Rêber Apo re qedexe bike. Di milê zagonî de dibe ew qase car her şeş mehan carekê cezayên disiplînî li ser bê ferzkirin û di milê zagonî de li aliyê din jî gelo dibe girtiyek ew qase sal di zindanê de be bê ku bi parêzeran re hevdîtinê bike. Biborin ji bo qutbûnê. Li gorî zagonî em bêjin ne li gorî zagonî hefqa demekî dirêj kesek li girtîgehê de malbat parêzer hevdîtinê nekê, wesiyê wî neçê, nameyê wî neçê newin. Li zagonî de ev tişt ez bêjim weke çavkanî derfet an jî îmkan bidin dewleta Tirkiyeyê tune ye. Berûvajî ya we qanûn dibêje ku nava hefteyê de parêzer her tim dikarin hevdîtinê bikin, malbat 15 roje carekê dikare hevdîtinê bike, mafê telefonê her hefteye heta ku girtî kes bixwaze dikare namareyekê namê rêkê yan jî bistîne. Yani li gorî zagonê tevbigerin derfetên van rewşê wateya wê cihê wê tune ye. Lê belê heman demî zagon dibêje ku kesekî li Birêz Ocalan û her sê girtiyên dî yekemîn têkiliya û hewqas ji derve tuneyî bi çi sedemê cezayê dîsîplînê li wa tê birê? Yek ev ne diyar e, ev ne zelal e. Li zagonê de sedem hebê jî ku cezayê dîsîplînê bê dayîn hewqas ser hev yanî her sê meha carek tu nikarî ser hev cezayê dîsîplînê kesekî re bibirî. Divê navberek li nava wê de hebe. Mehek, mehek û nîv, heftiyek, 15 roj ku tu bikaribî cezayekî dî ser ve zêde bikî. Lê belê Birêz Ocalan û her sê girtiyên dîtir bi ti navber nehate dayîn her sê meha carek sîstematîk û ser hev roja we diqede biryarekî nû tê girtin. Roja we diqedê cezayekî nû tê dayîn. Ev jî tiştekî diyar dike li gorî zagonê cihê wê tune, li gorî mekezagona Tirkiyeyê cihê wê tune, li gorî peymanên navdewletî cihê wê tune. Cihê wê bi qadekî siyasî, polîtîk û keyfî nîzîkatiyekî dewleta Tirkiyeyê heye û ev dibe sedem ku li zagon weke amorekî ji xwe re bidin şixulandin jî li zagonê de derfetên hewqas qedexekirina parezer û astengkirina hevdîtinê malbata tune ye. Belê, em bêjin wek te got di milê zagonan de jî di 12 salên borî de tenê pênc hevdîtin bi Rêber Abdullah Ocalan re hatine kirin. Tevî wê jî CPT serdana Girtîgeha Îmraliyê jî kiriye û ti agahî li ser par venekiriye. Çima di milê navneteweyî de dewleta Tirk nayê cezakirin li ser van kiryaran? Yanî CPT, Konseya Ewropa, Neteweyên Yekbûyî ku biryara herî demê nêzîk de hatî dayîn Eylûna 2022 de biryara tedbîrê hate girtin bi destê Komîteya Mafê Mirovan a Netewa Yekbûyî de. Ew wê biryarê heta niha 11 meh sere derbas bû nehatine bi cih anîn. Bi asta navdewletî de du rê hene. Yan biryarê digirin, rapora dinivîsînin lê li gorî van biryara, van raporan dewleta Tirkiyê tev nagere. Ev sazî jî li hemberî va biryar û va raporê xwe hewldanekî erênî, hewldanekî ku encam jê bê girtin nakeve nav de. Yan jî weke ku bi salan e serîlêdanên me yê bîroyê li Dadgeha Mafên Mirovan Ewropa yan jî Komîteya Wezareta ya Konseya Ewropa hene lê belê naxin mijar, naxin rojev li ser va biryare nadin. Vê li ser vê weke ku sîstematîk bikaribin raya giştî re parve bikin nadin. Yani yan cih didinê ama ser nasekinin, hewldana nakin, naşopînin yan qet cih nadin. Yani ev her du tarz jî, yani ev her du nîzîkatî jî nîzîkatiya li gorî van saziyên ku hatiye avakirin de ne li gorî pêdivî û ne li gorî peymanê wan e. Ew jî li qada berdewamkirina tecrîtê de berjewendiyên pergalê ku li cîhanê dide meşandin yan jî li gorî li gorî siyasetê ku dewlet dewlet û siyasetê wayê Rojhilata Navîn de çi li wa hewce be li gorî wê miqabil tev digerin şirîkatiya vê rewşê dikin. Belê, birêz Newroz em bêjin mafê Rêber Abdullah Ocalan niha gerek mafê wî yê hêviyê hebe ku careke din were pêş dadgehê û dadgeheke din bê lidarxistin ev jî jêr dibêjin mafê hêviyê. Gelo dewleta Tirk heceta wê çi ye ku Rêber Abdullah Ocalan ji mafê hêviyê bêpar dihêle û ji bo careke din dadgehkirinê Kar û xebatên we wek Buroya Hiqûqê ya Sedsalê ye çi ye taybet di milê navneteweyî de? Yanî ez yekemîn bêjim mafê hêviyê nayê wê wateyê ku dîsa dadgehkirin bê kirin. Mafê hêviyê tê wateyê ku kesekî heta hetayê li girtîgehê de nemîne. Qasî ku girtîgehê de mayî herî zêde 25 sala û şûnde mekanîzmeyek were ava kirin ku ev kes derkeve nava civakê, derkeve nav malbata xwe, nav cîhanê de yanî bi gerdûnî de cihê xwe bigire wê bi têkiliyekî çawa derkeve holê li ser vê biryarek bê dayîn. Ev biryar girtîgeh bide yan lîjneyeke bide yan dadgehekî bide yan dadgehên înfazê bide ev ne diyar e, ev maye li gorî amadekariya wê dewletê ku qanûnê xwe bide guhertin. Îro li Tirkiyeyê de qanûna ku heta hetayê li girtîgehê bimîne re cezayê muebeta girankirî ye ku bi şexsê Birêz Ocalan de hatiye 2004 û şûn de ev nêzî 20 sal e bi hezaran girtiyan re tesîr kiriye û ev heşt sal e biryara Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropa derketî. Divê dewleta Tirkiyeyê qanûna xwe biguherîne, wê mafê hîviyê yan jî cezayê muebeta girankirî ji holê rake, wê çerçeveyekî çawe dane yê mafê hîviyê bi çi zagonê de, bi çi astê de, bi çi wextî de yan bi çi rê wê bidin kesên girtî yan jî kesên cezayê muebeta girankirî heta hetayê xwariye. Lê weke min bersiva duyemîn de jî gotî komîteya wezaretê yê ku li ser vê bisekinê bişopîne û biryarê bide ku dewleta Tirk guhertinekê çêke mixabil nava va heşt sala de carekê tenê ew biryar kiriye rojeva xwe de piştî vê rojevê û şûn de. Her çar meha care têne ba hev lê belê mijara babeta girankirî li vê komîteyê de weke rojevekî nedaniye pêşiya xwe. Ê li Tirkiyeyê de jî babeta girankirî bi şexsê Birêz Ocalan de îro bi hezaran kesa tesîr dike, hezaran kes rû bi rû vê cezayê dimîne. Li ser guhertina vê bi qasta hiqûqî de ji ber ku Birêz Ocalan ber bi 25 sala ve diçe li asta hiqûqî de azadiya Birêz Ocalan, xwestina azadiya Birêz Ocalan li gorî vê biryarê de jî asta hiqûqî de rewşekî mafdar û hatiye astekê. Ji xwe asta mirovahî, ehlaqî û siyasî û polîtîkayê de bi salan e azadiya Birêz Ocalan bangawazî û kampanyayê wê tê kirin. Birêz Newroz niha em bêjin di dema niha de di milê zagonî de çi pêwîste were kirin da ku zext li dewleta Tirk bê kirin û tecrîda li dijî Rêber Abdullah Ocalan were bidawîkirin û wekî din têkiliyên we li gel aliyên navneteweyî ji bo mijara tecrîdê di dema niha de hene û çi bersiv tên dayîn? Yekemîn ez bibêjim bi asta hiqûqî de ji bilî bîra hiqûqa sedsalê serîlêdanê tê kirin, îtiraz û biryarê tê dayîn de bi qada navdewletî de yekemîn divê dîplomasiyekî hem hiqûqî hem siyasî were dayîn bi qada fermiyetê de. Yan jî saziyên ku berpirsyariyê vê rewşê bi raporan, bi serîlêdanan, bi bangawaziyan, bi kampanyayan weke ku daxwazekî hiqûqî mecbûrî heman demî li ser demokrasiya cîhanê, li ser aştiya Rojhilata Navîn de bandora wê were fêmkirin. Yek divê dîplomasiya wê were şopandin. Ev saziyên ku we mînak dayîn hemû sazî bi hev re Ji bilî van saziyan jî saziyên ku ser mafê mirovan hiqûqê karê xwe dikin, ser saziyê sivîl, ser partiyê siyasî heman demê ku li ser maf ez bêjim azadiya Kurdayan jî li ser aştî li ser Rojhilata Navîn de dişixule. Her dewlet, her sazî, her kes li gorî derfetên xwe de mînak ez dibêjim li welatekî de sazî û ez bêjim wezaretê ji derve. Yan ser wezaretê giştî li ser van rewşa raporşandin, hevdîtinkirin, mijara Îmraliyê, tecrîda li ser Birêz Ocalan, wateya wê hiqûqî, wateya wê siyasî were fêmkirin, were zanîn, were nasîn û fêmkirin wê gavê tesîr li dewleta Tirkiyê bê kirin, gav li hember dewleta Tirkiyê bê avêtin yan dewleta Tirkiyê bi qada fermî de were rexnekirin yan jî were teşhîrkirin. Bi heman alî de gelek xebat yan jî gelek kar wê bê kirin li pêşiya me de hene. Lê mixabin min got ve 11 mehe biryara Komîteya Mafê Mirovan a Neteweyek bûye ku asta mafê mirovan de ye herî jor de ye. Yanî weke Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropa heman e. Lê belê biryara wê nayê bicihanîn. Yan heşt sal e biryara Dadgeha Mafê Mirovan nayê bicihanîn. Yanî li asta hiqûqê de sekna siyasî li asta hiqûqê de xwe me dide nîşandan. Ji ber wê rêya hiqûqê heta ku derfet hebe wê were şixulandin, were serîlêdan were kirin, dîplomasiyayê were kirin. Lê ya herî sereke tesîr lê bê kirin ya bandor lê bê kirin pergala ku ji bo Kurda, ji bo Birêz Ocalan, ji bo Rojhilata Navîn hatî avakirin dixwazin Kurda berê wê bidin vê pergalê de ji bo ku ev ji holê rabibe hemû xebatên ku tê kirin bi qada siyasî, qada ziman, qada çand, qada jinê, ser azadiya jinê hemû xebatê ku tê kirin xurtbûyîna wa, dengdayîna wa de wê bi awayekî bandorekî Dolayîlê li ser rewşa tecrîd û azadiya Birêz Ocalan bikin. Belê gelek spas. Newroz Oysal, parêzera Rêber Abdullah Ocalan, merhebo birêya Skypeê. Gelek spas ji bo tevlîbûna te.